Tê bîra min gava ku em gênc bûn, em hinekî bêeqil jî bûn bi rastî jî, yanî em dihatin xapandin. Bi wî rengî em dihatin xapandin ku em diçûn me kesekî Kurdistana Iraqê nedima, em patka wî negrin, em jê re nebêjin tu çima piştgirî filan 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 dozê Bakurê Kurdistanê nakî an jî filan filan dozê Rojava nakî. Lê îro em eynî tiştî ji xelkê Bakur re dibêjin. Lê binere, ew çû heft rojan mamosteyên birçî yê Kurd li Herêma Kurdistanê ku ev diçe sê mehan mûçe dîsa mûçe yanî meaş nestandine di nava mangirtinekî yanî grevekî birçîbûnê pir pir dijwar dane. Hinek ji wan îro hoşê wan nemaya yanî ji hêşê xwe çûne ji wê ku di nava vê sermayê de di nava van çadiran de êdî bê xwarin ji xwe berê jî aciz in êdî hemû jî ji wan e zarokê wan hene zarokê xwe li malê hêlane ê bêguman mirov ji hêş xwe diçe. Vêca niha pirsyarê min ew e ez ji sibê we lê digerêm ji Enstîtuya Kurdî bigire ya Parîsê û ya Brokselê û ya Berlînê û ya Stockholmê û ya Frankfurtê û ya ku ya ku ya ku heta partiyên siyasî yê Apoçî ya Mîlliyetçî ya Tenekeçî heta diçe partiyên Rojhelat yek yek sebab tu nabînî yek sebab bêje gelo ev li Silêmaniyê çi diqewime ka derdê van mamostayane çi ye yek kesek ji wan re tiştekî nabêje. Lê gava ku ziryan û tofan berê xwe didê wan, mêjiyê me dibin bi Kongreya Netewî, Yekîtiya Netewî û heger em nebin bira nizanim çi dibe, heger ku hûn nebin yek hûn ê biçin yek bi yek, gotinên bê mana û vala dikin. Çend sal in ji we re dibêjim Kongreya Netewî xapoka netewî ye. Direw e, sextekarî ye, Dorûtiya tiştek nîye bi navê Kongreya Netewî Yekîtiya Netewî û tiştên wisa. Bi taybetî jî gava ku partî wisa dibêjin. Tiştekî wisa tune ye. Di rojeva partiyan de Yekîtiya Netewî nîne. Di rojeva partiyan de Yekîtiya Axayan heye. Gava ku ew dibêjin ka em yek bin, ew dibêjin hey mala Barzanî tu çima berê xwe nadey min, tu çima li min napirsî, ez birçî me, filan derê min tê jî, ka were li min bipirse. Mala Barzanî jî gava ku tengav dibe hey Kurdno! Ka werin Bexdayê, werin Bexdayê, em li Bexdayê yekitiya xwe çêkin, em li hemberî va erebana ka em werin ew diziyên xwe, ew talanê xwe em henekî meşrû bikin, hûn hemî li pey me bimeşin bo pêş mankewa, bo pêşewa ey Barzanî. Yê dinê jî hemî bi vî rengî. Wekî din derdekî wan ê yekitiya netewî nîne. Niha çend parlamenterên Ewropa hene li ser fraksiyon û partiyên cuda cuda yên Ewropa yê Kurd, Kurdên Bakur çend hene? Herî kêm niha da 15 hene. Ji xeynî Amîne Kake Bawa rêyekî yek kî ji wan e xîret kiriye bêje keko Tenê Erdogan zulmê li Kurdan nake. Tenê Xamîneyî zulmê li Kurdan nake. Tenê Esed zulmê li Kurdan nake. Di eynî demê de hikûmetekî Kurdî jî hê zulmê li Kurdan dike. Kîjan ji wana heta niha şeref û namûsê wî hebûye gotinekî wisa bike? Nake. Hemî serê xwe xistine nav qûnê xwe êdî xwe bêdeng kirine. Li Rojava binere. Yanî bi qasî ku niha şerekî dijwar heye li ser Rojava mirov fam dike. Lê bi daxuyaniyekî yanî bi daxuyaniyekî hûn bibêjin hûn bibêjin mamosta karmendên hikûmetê gerek nebin qurbaniya siyasetê wey dizî û talankarî. Hûn hûn dev ji vê talanê berdin, dev ji vê diziyê berdin. Ev dizî tu eleqeya xwe bi doza netewî ve nîne. Yekî Rojava ji Salih Muslîm bigire heta Şahîn Ebdo tiştekî wisa gotina? Dîsa nexêr, negotina. Loma jî loma jî bi rastî gerek gerek êdî mîletê me yanî yê ku wijdanê wan heye, yê ku exlaqê wan heye, yê ku serxweş in, yê ku morfîna nasyonalîzmê li wan xistiye, ez behsa wan nakim. Ji xwe min dev ji wan berdaye. Morfîna partiyên siyasî ya Rojhilata Navîn jî ji xwe min berê de behs kiriye. Mirov hêviyekî ji wan partiyana bike nîne di vî warî de. Di warê însanî de ji partiyên Kurdan însaf bêînsaftir, bêwîjdantir li dinyayê de nîne. Yanî ev dikarin dostê xwe yê herî nêzîk ji bo menfîetê xwe yê rojane bifiroşin. Eynen wisa. Kîjan partî dibe bila bibe. Eynen wisa ye. Tiştekî wan bi civakê re nîne. Tiştekî wan bi civakê re nîne. Tekiliyê wan bi civakê re nîne. Sozê wan bi civakê re nîne. Hemî çavê wan lê ye, li wê ye. Di kîjan, li kîjan aliyê de berjewendî heye, telîsek heye, ew jî serê xwe bixin nava telîsê. Loma jî min îro lê nerî, bi rastî jî berpirsiyarekî partiyekî parçeyên dinê yê Kurdistanê nabînî ku devê xwe veke. Serseriyekî bê şerefekî parçeyê Kurdistanê ê ku digrîn, diqêrînin ji bo doza Kurdan nizam çi çi sextekariyê dikin tu nabînî. Şivanperwerekî tu nabînî. Osman Baydemîrekî tu nabînî. Leyla Zanayekî tu nabînî. Ev çi nîşan dide? Ev nîşan dide ku ewên ku Ewên ku behsa doza Kurd û Kurdistanê dikin, li nava xwe de tiştekî wan, tu elaqeyê wan bi doza Kurdistanê di konseptekî civakî de tu elaqeya wan bi doza Kurd û Kurdistanê ve nîne. Ev behsa doza xwe dikin. Loma jî bi rastî gelek mîllet şiyar be û ji hemiyan jî xiratir yanî. Binere, yek yek berpirsê dem Partiyê nabînî. Ku bibêje, Keko, me zulmê Erdogan dîtiye, me zulmê dewleta Tirk dîtiye, zulm gelekî xirab e, birçîkirina însanan bi meramê siyasî tiştekî pir pir xirab e. Û bibêjin li Tirkiyeyê de bêşlî çete hene, ew bêşlî çete her roj zengîn dibin, her roj dewlemend dibin, xelkê din ê jî feqîr dibin. Ka li Kurdistanê Iraqê jî eynî tiştê ye. Li Kurdistanê Iraqê de jî bi qasî ku feqîrtî li gorî salên 70 û 60 nîne rast e, lê naedaletiyekî pir pir mezin heye. Berê kesek xwastiba zengîn bibiya 40 sal jê re gerek bûn heta zengîn dibû. Dikanek ava dikir, sê çar salan pir kar dikir, piştra dikir du dikan, piştra dikir sê dikan, piştra diçû Bexdayê. Kelûpelê bazirganiyê dianîn, pişt re diçû welatekî din ê derve kelûpelê bazirganiyê dianîn, bi wî rengî dibû bîznesmanekî mezin. Lê niha di nava 24 saetan xelk heye bêyî ku darekî li ser kevrekî dîne dibe milyardnêr. Dem Partî heta niha ji bo vê yekê gelo gotinek kiriye? Ê wê demê niha di rewşekî wisa de însanê wek me çima piştgirî bidê dozên parçeyên din ê Kurdistanê? Min ew fam nekir yanî. Ku ez bi xwe jî dikim. Ez çima dikim yanî? Em çima dikin bi rastî? Gava ku helwêstê we, xiyaneta we, dorûtiya we bi wî rengî be, hûn weqasî bêne nixwê bin. Em çima dikin? Hûn vê pirsyarê bi xwe bersîv bidin. Silav û rêz, dem baş ji we re.